Civata me ya vê dirê ya Serokatiya Encumena Niştîmanî Kurdî li Hewlêr bi hevbeşdariya nûnerê me di hemahengiya Sûrî de, herwesa di Hey'a Tefawudê û Lijna Destûrî de, herwesa nûnerê me di Etîlafê de ji bo bi tir bîr û boçûn têkilî hev bibin ser van babetê giring di vê qonaxa he de. Karê ku li hundir tê kirin û ew divê em hewcetî ku em reyeke bi hevbeş mesûliyeteke muştereke di navbêna me teva de ku em karibin reyekî ser bistînin. Xalê me yê di hundir de û xebata me yê berdewambûna di hundir de û ew ê. Her wisa di nav hemahengiyê de jî têkilî û danûstandin û nexasim piştî êrîşa Tirka bi aliyê Serêkaniyê û mentiqa Til Abyad û wan de pêşhatên nuh deverê de em çawa rayeke yekser bi hevbeş bi hevdû re xweşik va xwela gengeşe bikin û biryarê ku gorî berjewendiyê miletê me û qediya me li ser vî esasî em tê de bistînin. Her wisa xalê dî jî yê encûmenê yê encûmenê hene wekû baradoxên siyasî di vê deverê de di vê qonaxê de hemiyê têkiliyên siyasî û diplomasî digel aliyên navdewletî bi çi digel opozisyona Sûrî bi çi mesela lijna destûrî de bi çi di xebata berdewambûna qediya me û tiştê mesleha miletê me tê de hebe ser vê dê ji wan bitir gengeşe bikin û yeklayî bikin û mesleha miletê me tê de bi biryarên dirust di vê qonaxê de bên standin. Ser wê esasî civîna berfireh ya Serokatiya Encumena Niştîmanî Kurdî çêbûye di vê Hewlêr.